Aka Larentina. Di mitolojiya Roma'yê de bi çend awayan başa wê hatiye kirin. Wateya yekem, di mitolojiya Roma'yê de jina Fausulesê şivanê ku di dema efsaneya damezrandina Roma'yê de başa wî tê kirin. Aka Larentia du zarokên ku mêrê wê li çiyê wan dîtibû, ango Romulus û Remusî li gel 10 zarokên xwe mîna zarokên xwe xwedî kiriye. Wateya duyêm, keça bêdew a ku di dema damezrandina Roma'yê de bi bêdewiya xwe gelekî hatiye nasîn. Di rojekî cejnê de xweda û nobedarê pereskehê dikevine şertê, ango şert digirin û bi zarê dileyîzin. Li gor şertê wan kê bi ser biketa dê ziyafetê bidayê êdin û dê wiha bikire ku Larentia bêdev pê re razê. Di Lêîstokê de, di Lêîstoka zaravetinê de Herkül bi ser dikeve û bi aka Larentia re şa dibe. Larentia bêdev piştre bi Etruskekî zengîn re dizewce û piştî ku mêrê wê dimre hemû mal û milkên xwe ji gelê Romayê re dihêle, wate bexşê gelê Romayê dike.